Belê temaşevanên xwe bûne ji bernameya mijar û mêvanek mêcerê em ê li ser hevdîtinên birêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan baxibin. Wekî bizanin herî dawî di 25 Adara 2021 de biriya telefonê qasî 4 deqe û nîvan axivî û piştî telefon hatibû qutkirin. Nêzî salekê tecrîtek pir girankirî li ser rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan heye. Di vê salê de çi bû çi nebû em ê bi parlamenterê HDP Birêz Ömer Öcalan baxibin. Ha li gel me Birêz Ömer Öcalan heye. Birêz Ömer Öcalan hûn xêr hatinin. Merhaba nefire dadım. Niha dixwazin salek derbas bû em vê salê binixînin. Salek di ser hevdîtina derbas bû. Bi tawayî ne parêzer dikarin biçin İmraliyê, ne malbat dikarin biçin İmraliyê, ne jî heyet dikarin biçin İmraliyê. Ji ber ku bi temamî têkiliya İmraliyê û derve xwe bûyê, tu agahî ji Birêz Öcalan nayê girtin. Di serî de salek berê Birêz Öcalan bi telefona axivî di wan di vê 4 deqe nîva de çi peymanî ziman daxwaza wî çi bû û çi xwest pêk hat, çi xwest pêk nehat. Hûn karin hinek şûr Rast demin pişta me tecrüte berfre nîqaş bikin. Ji bo ev tecrüte 23 salin carna giran dibe, carna sis dibe le berdevam dike. Tu cara ev tecrüte ser Birêz Öcalan nehatê ravastandin. Herî davê jî nêzî sa 25 Adarê 2021 bi birayê xwe re hevdîtinek bi rêya telefona cara duyem çêbû. Ev jî rojek berî ve berpirsiyarê girava İmral vekî müdîra zindanê li birayê wî Mehmet Öcalan geriya. Roja dijî me gor vexa hazir kir. Parêzerê Birêz Öcalan jî bi me re hat. Em ji gund derketin. Ev ji Amedê hat. Em çûn dadgeha Rihayê ev hevdîtina çêbû. Bi rastî ev hevdîtina jî ne ji rêzê ye. Heyana cara evûl bi Birêz Öcalan em vatişna dibînin dema mirovekî girtî zindanê de li malbata xwe digere bi rêya telefona malbatê lê digere le bo Birêz Öcalan jî ev wek rêw rêbazek cuda hate pejirandin ê hevaliyê wî jî se hevaliyê ba wî ji vek malbata xwe bi wî şeklî de dadgehê bi malbatê xwe re peyivîn em ve rewşe çûn ev hevdîtina mirov nikare ve kevdîtine jî penase bike. Yani ne hevdîtinek normalde o janizman hevdîtek asayînî ne. O dalî hukukê jî heta hat çêkû sanat dîtin. Yani me nebistî, me nedîtî rast tekiliya me bi mirovên girtî em jî carna zindanedana mana ev rêv rêbaza cara evûl em dibînin cara yekem dema nexweşiya Covidê pêş ket bi Birêz Öcalan re ve deme 20 deqe hevdîtîn çêbû bi rêya telefona salek dijî vek 25 Adarê 2021 jî cara duyem çêbû le ev navarokê ve hevdîtine hevcedarî heye em vekin ji bo çi rast ana salek serra derbas bûyî salek berî ve Birêz Öcalan bi ve hevdîtine bertek nîşan da. Ev hevdîtine qebûl nekir. Ev hevdîtine rex nekir. Rast navbere de hate qutkirin 4 deqe an 5 deqe hevdîtin berdewam kir le Birêz Öcalan li ve dere behsa zagona kir, behsa qanûna kir got ev tiştan nerastı rêv rêbaza devlet dimeşînî jî nerastı hatina ve dere jî nerastı hevcedarî heye mirov nebe amûrê wî tiştî jî li ve dere behsa parêzera dikir ve ev mesele qanûnî mesele hukukî hevcedarî heye parêzerê me berî ev bikin ba me ev tişna em nîqaş bikin zaten heya ev gotina çe dibin 4 deqe an 5 deqe telefon nîvco dibin nîvî de qut dibe li ve dere 10 deqe 15 deqe zaten parêzer Birêz Mazlûm Dinç jî bi me re bû li ve dere em sekînin heya berpirsiyarê ve dere hat got hevdîtin xelas bûye ev hevdîtine em karin navaroka ve bi wî şeklî binav bikin mirov nikare bêje hevdîtî ji bi rastî ji bo ve deme jî yani bertekî Birêz Öcalan le hemberî ve hevdîtina Kurd a bi rêya telefona nîşan da bû ana jî salek serra derbas bûye bi rastî
آگاهی ama ji Brez Öcalan an jî hevalên bavî se hevalên dijî li grava İmralı diminin tu tekilya me çe nebûyî tendurustiya Brez Öcalan jiyana Brez Öcalan kîjan asterayı em nizanin li derva jî ev xebatî ji bo tecrüt ve şikêrandin berdewam dike. برێزی جوان دوێ دەمێت گوتبوو ئەم دخوازن بە پارێزەرە خۆ هەفتن بکەم لێ حتانها دەهان جاران پارێزەران سەری لە دۆزگیری دای بێ بەرسیمانێ یعنی بێ هەڵدانە پارێزەران و دیسا ئاسەنگین لە پێشبەری لە هەمبەری پارێزەران و چاوەش بکەن çima destûna ev daxwaza ser Rejima grave mesela Brez Öcalan mirov nikare bi zagonên an jî mekazagona Türkiye femkirin bide ji bo çi li grave rejimek de hatiye avakirin. Hevdîtinên bi Brez Öcalan re an jî rewşa Brez Öcalan şerd û mercê te re jiyan dike bi zagonên Türkiye mekazagona Türkiye nikarin îfade bike. Ji bo çi ez vî tiştî dibin ana rewşa Brez Öcalan bi zagonê Türkiye'de negire dahiye. Rejimek din hatiye avakirin pergalek dil ve derete meşandın navenda vi işi da jî Ankara heyi yani biryarên siyasî rastı rewşa Brez Öcalan siyasî mirovekî polîtikî nav gelê Kurda jî nav gelê rojhilata navîn da jî bandorek mezin heyi siyaseta rojhilata navîn domîne dike divî an de bi bandore le ana bi qanûn û bi zagona em nikarin ji nav vî işî derkevin rast parêzerên me tekilya me bivan re heye hertim hafte du cara serî lê didin serdozgeriya Bursa serî lê dadgeha mafê mirovan jî dan serî lê bi dehan saziyên Türkiye jî dan çar saziyên Türkiye ê mafê mirovan diparêzin ji bo dadgeha mafê mirovan Konseya Avrupayê jî serî lê dan le ana tu encam li Türkiye dernakeve mixabin la Avrupa spîtî an jî dadgeha mafê mirovan an jî Konseya Avrupa Komîteya Vezîran de jî encam dernakeve ji bo çi rewşa Brez Öcalan li Türkiye rewşek taybet e te femkirin ki li cîhanê jî rewşa Brez Öcalan rewşek taybet e konseptek de te meşandin rewşa Brez Öcalan bi siyaseta Türkiye'de ve rewşa Türkiye'de giredayî ji bo ve rast em jî eş serî lê dirim hafte du cara vek parlamenterekî velat em serî lê vezîriyê dade didin mixabin bersiv ne erîniyê ne nerîniyê ê parêzara ji bo wê carna deme zêde darin ser saziyên wan bilo tiştên vala vekê cezayê disiplîna hatê dayîn werê tiştên bi rastî nayê femkirin bersiv didin carna jî bi mehan bê bersivin ne bersivek erînî ne jî bersivek yani gorî qanûnan gorî zagonan ya ereyan hat bê bersivekê bidin lê mesela niha 28 baro parêzerên Brez Öcalan serî 28 baroyandan alîkarî baroyan xwestin baroyan jî serî li wezareta dadê dan wezareta dadê jî heta niha tu bersîv nedayê baroyan jî nedane we jî hûn vê bê bersîvdayînê çawa şîrove dikin yani ne erêne na tu bersîvîna hûn bina bi çi bigîrin Brez ana rewşa Kurda û Kurdistanê rojhilata navîn rewşa Brez Öcalan hemî bi hev de giredayî ana ev ernîgarîke nû de were dîzayn kirin ana ji dîzayna ve çê dibin zaten şerê Sûrî Rojava em dibînin li rewşa Iraqê rewşa Îranê hêzên ekonomîk ê navdewletî dixwazin vega ve tekiliya Brez Öcalan bi derra qut bikin ji bo çi bandora Brez Öcalanê çawa bandora Brez Öcalanê paradigmaya modernîteya demokratîk ihtimalek mezin rojhilata navîn de cih bigire qada jiyanê ji xwe re veke yani siyaseta jiyankirinê ev siyasete ji bo ve Türkiye dixwaze ve felsefe ve paradigmaya Brez Öcalan gor xwe teng bike tengav bike ji bo ve ji ve tecdît dimeşîne ana rast e gelek baro serî lê didin le la hava dîmîne konseptek dit te meşandin ji bo ve yekê mesela dünya ev derê grav ev bi siyaseta bi tekoşînê ve yani heya tekoşîn verê asta herî bilinda pêş nekeve yani xebatên gelek mezin te meşandin ana mirov nikare bêje
jibo şkenandına tecide kabatnayı meşan brasti kabata gelek mezite meşan heri davişi ve çan ruşun beri beşi nevroze de jahatta huya kırın le xodi derketinek xorteyi le lazım ev tekoşine bike merhala heri jut jibo ev tecide var şkenandın mesela brezo çalan Em ê vîna binirxin. çalan ne karın penase bike Ez dixwazim pirsek nebikim şixwe em ê ji bona ku ev tecrüt bi dawî bibe an jî peyamê ku Newrozê derketin em ê binirxin. Lê dema ku hevdîtin tê kirin rewşa siyasî û civakî li Tirkiye çawayê dema ku hevdîtin qut dibe, tecrît zêde dibe, bandorek çawa ser siyasetê ser civakê dike. Temsiliyata brez hoşalan temsiliyata civakeyê brez. Ana brez öç alan revşa civakê dixune. Ev bi salan jî tekoşinek siyasî tê meşandin. Birastî rêbertek gelek xorç derketiyê pêşê. Bandorekê jî dike. Dema tekilî çê dibe, hevdîtin çê dibe, ev defretna çê dibe. Brez öç alan bi konsepta xwe civakê rehet dike vek rewşek aram pêş dike bu demokrasiya Türkiye jî hebikî pêş dikeve le dema demokrasî pêş dikeve aşitî an jî azadî pêş dikeve feda Kurda li ve dere bêtir derdike pêş Kurd karin xwe îfade bikin dema Kurd karibin xwe îfade bikin siyaseta Türkiye'de bandor dike ev acizbûna devletê ji bo vê yekê dibe ana rast rizgarkirina Kurda, anji azadiya Kurda, netava Kurda, ne tene be nasname giredayı, bi civakek azad çi giredayı. Aciz buna devlete jibo ve yeki nağaz civak azad bibe, dema civak azad bibe, ji kontrola van derdikeve, kontrolek civakek azad peş dikeve ve demeji siyaset da Kurda siyaseta rojavatan avînda bandora brez hocalan xortir dibe dema brez hocalan dipeyve rev şaram dibe siyaset pêş dikeve diyalog pêş dikeve hevdîtin pêş dikeve dema li girave tecrid Kurd dibe girantir dibe aloz dibe herkes tengav dibe ev rastî lazım alî herkes te vere qebul kirin alî devletin jî rewşa devlete berçavayê heft salin ev devleta hanî qada abûrî, qada siyasî, qada sosyal da helveşandineke jiyan dike. Dema herî xort kegî bû 2013 bû 14 bû heya orta 2015 da rewşek aram bi her avî Türkiye jî nefesek girtibû ve gavê jî helveşandina herkes jiyan dike. Li her qadê jî ev helveşandina tê hîskirin. Niha tecrüt giran heye û bi to awayî agahî ji birêzê calanayê girtin. Bandora tecrüt li ser şer çî, bandora şer li ser tecrütê çî û hikûmet çi xwazî vêna Sûdê digirin? Mirov kare bêje tekilek simbiyotik dema tecrid giran dibe şer giran dibe çawa ev şer du mercina hevde xort dike. Dema tecrid çê dibe şer xort dibe, kuştin dibe, mirin dibe, qetilkirin pêş dike ve siyaset bertaraf dimîne. Dema hevdîtin çê dibe siyaset xort dibe, giftîgo xort dibe, aborî pêş dike ve rewşek aram pêş dike ve. Yani tekilya tecrid siyaseta rojavata navîn û a Türkiye bi rastî bi hev de giredayî siyaseta Türkiye dema eşk dibe jiyan hemê eşk dibe jiyan te tefisandin dema bi birêz hocalan hevdîtin çê dibe birêz hocalan toplûme rehet dike bi peyamê xwe bi dan û standûna xwe bi siyaseta xwe derê jiyanê civakê û siyaseta re vedike ev tekilek simyotik e şer giran dibe tecrid giran dibe tecrid giran dibe şer giran dibe dema tecrid ra dibe birêz hocalan dipeyve ve demeji siyaset pêş dikeve bi her avî pêşketin çê dibe insanên li rojavata navîn an jî Türkiye hevde qebûl dike beyna wan fireh dibe li mixabil siyaseta Türkiye ana tenge tengave ber ve helveşandinê jî dare yanî helveşiyayî jî. Niha nava axirtinê xwe ziyanî ziman ji bo ku tecrüt bêş kandin helbesta ku tê dayîn têr nake. Ji bona ku tecrüt temamî ji walê rabû û dîsa Tirkiye ber bi demokrasî aştî û azadiya civakê bihere. Lazim e ku wekî partiyên siyasî rexsên civakî û civak bi xwe çi bike? Yekîtî Ewropa gerek çi bike? Dîsa dergaha mafê mirovan gerek çi bike? Ji xwe dergaha mafê mirovan hin biryar zanin lê bes tenê dibêje û pêk nayîne.
yani sazî û rexsînên ku er ku berpirsiyat kevserên wan lazim çi? Rast sazî û dezgeh an jî sazîbûn, an jî partî, saziyên sivîl bi rastî li ve dere xwedî rolin. Karin rola xwe bilîzin gavna bajîr. Ama li ve dere xala serekê hêza gel e mamoste. Dema hêza gel derdikeve pêş bandor dike. Siyaset jî bi gel dibe. Tekoşîn jî bi gel dibe. Saziyên sivîl jî bi gel dibe. An jî saziyên din jî bi gel te meşandin. Dema bingeha va saziyana ba gel tune be ev saziyana jî bêmane dibe. Ji bo ve bi gel ra alîkî da diplomasiya navxeyî alîka ji diplomasiya derva mirov bimeşine. Le dawiya dawî ev diplomasiya navxeyî jî ê derva jî bi hêza gel da giretayî. Ev dema hêza gel kare ve diplomasiya xort bike dema bêdeng bişî ev diplomasi nage armanca xwe. Vega ve bi rastî naskirina Kurda, pêşketina Kurda, mesela Rojava, paradigmaya birêz öç alan li cîhanê te nîqaş kirin, lazim e tecdîta ser birêz öç em dibînin yani li Ingilistanê gelek sendika endamê wan bi hezaran hene ana zanin rewşa birêz öç alan çi ye? Diplomasiyek de meşandin. Kurd jî diplomasiyê dimeşînin. Li diaspora xebatek baş demeşandin. Le lazim e bi şeklekî kurdîne bi hevra mirov diplomasi xort bike rojeva Kurda da jî mesela tecdît hebe. Dema tir rojeva xwe da ve tecdîtê hîskirin bide tecdîta ser birêz öç alan vek tecdîta ser Kurdayê ser gel vere femkirin ve derime ev tecdît vere şikênandin ne 7 sal. Berê 7 sala şey ji bo çend sal bêjir 2013-15 da rewşek de hat jiyan kirin. Bi kemaniya xwe an jî bi destkeftiya xwe gelek tişt hat jiyan kirin. 2015 şinda Türkiye paradigma hat guhertin. Türkiye got bi modela Sri Lanka ez Kurda ji holer hakim rêberên Kurda siyasetmedarên Kurda ez tasfiye bikim li Türkiye konsept bin megaka da 2014 civîna xwe de guher 2015 da xistin meriyete ana jî herkes te de xesirî. Herkes te de zarar dî. Ji bo ve herkese destê xwe bavêjî bin vî barî. Gelê Tirkiyeyê bavêjî, gelê Tirkana ev helveşandina aborîma tene ne qirîza cîhanê ye. Hero şer dibe, bi dehan bi sedan balifir radibin, Kurd tên kuştin, Grêsîpî serêkanî Efrîn tê îşgal kirin. Vane giş bi hev de giretayî ji bo ve hevgirtinek mezin, îttifaqek mezin şikênandina tecdît e pêşiya hemû jiyana veke. Pêşiya siyasetê jiya veke. Ana ez carna guhdar dikim hinek siyasetmedaran aciz ne ji bo çi ya dibêjin êdî siyaset dubare dibe manek jê dernakeve. Yani nage armanca xwe ji bo bige armanca xwe lazim e tecdît vere şikênandin herkes vere guhdar kirin ve deme siyasetmedar jî sirtlanbêj jî berpirsiyarê mafê mirovan jî berpirsiyarê saziyan jî elbette rola xwe bilîzin. Ana xetimandin li her dere heye ji bo xetimandin li grava îmralı ser birêz öç alan ser sê hevalî wî tecdît devam dike şikênandina ve tecdîtê bi şeklekî kolektif e çêbibe. Belê. Pirsomê dawî niha di rojberê fînala Newrozê li Amedê hat pîrozkirin. Dîsal li hefteyek du navendan bi coşek mezin, girseyek mezin û tevlîbûnek mezin hat pîrozkirin. Taybetî peyamek tenê derket olê di hemû Newrozan de tenê sloganek hebû, daxwazek hebû, bijî seroka Apo bû. Hûn vê Newrozê çawa şîrove dikin û peyamek çawa derket li gorî we û ev dê ji bona 2022 çawa diya. Hem Mamosta ev Newroza efsana Newrozê bi rastî li Kurdistanê an ji nav gelin Rojavata navîn da em hemî zanin 2006 salin berdewam dike. Car carnek em bûyî zêde bûyî ve ve davê da dîroka nêz da ev 5 salin bi maneyê ji bo çi Kurd bi nasnamekê derketin pêş, bi tekoşînekê derketin pêş. Kurdan Newrozê li neteva xwedî siyaseta deha û siyaseta qava li ve dere xuya dibe. Le hemberî siyaseta deha
siyasete qava derket peş. Siyasete ez zulme dibinin birasti bir şekilde kolektif derketin peş. Ana çarna eji çapameniya sosyal dişopinim birasti ev nevroze da nevroz ne ev nevroz tane yani her gidişi zedetirdi ve bilentirdi ve kolektifti ve revşa brezyo çalan revşa tevgeravi revşa gelle kurt nebek seyrangaheke anje her piknikeke lüveder iradek derket peş yani henek daha sene lüveder bahsa mafi khadiken lüveder jbu ve peyam yek bu slogan yek ben vekili dibejin ne her derem dibejin eşili nevroza cizire da bum yani merov dibejin biji serok apo ev peyva gelek tişti ifade dike yani azadya brezo çalan ifade dike azadya kurda ifade dike buna la amede eriş kiren ya ev gella bir şekilde ki azad doğazı jiyan bike rastı tekoşina khan nasname dedi ne tabuna kha dedi dibejin ne tavam kabul bike zulme ne ki ne tane bir ne tabun dibin ne tevek azad peşiyamı ne girdi bi yani mafim johole rana ki nevroza mı kadaha ne ki lehem beri slogan imiş nesek ne dibejin vitişti geldi beji ev peyaman mezinşi jbo azadya brez öcalan gel peyam dedi gel hazır sazibun organize kirinşi des siyasete kurda dayı desme dayı lazım ev sazibun organizasyona mezin bilintir em hergi dem peşte darı kurtur bikin bu bir şekli şi ev 2022'da bi tekoşine kurta derbas bibe birasti nav diroka kedeşi em jiyan dikin dve diroka da ihtimalle permezin kurda serkevin ve felsefe paradigmaya bres öcalan evji bir şkenandına tecdene derbas bibe şerdu mercin azadiya bres öcalan bedüye heyi vere peşkistinu siyaset şerafe be evji fikr romani xo gelli xora beje arami nev gel kebe. بله گرک سپاس کن سرکفتن شبرات غازم به مقیر خوشیده. گرک سابی سپاس به تماشاگران خوبونی ام گشتن داوی برنامه خو مجال کومیوانه که هیچ کن ببین abone روزنامه خوبونی و خوبونی بشوپین ام گرک سپاس کن دم آخوش. باش.